Stranên sor, niviştên mor, rênas jiyan, weşanên belkî. Pirtûka rênas jiyan a bi navê Stranên sor, niviştên mor ji weşanên belkî derket. Rênas jiyan di sala 1974 de li Qoserê Mêrdînê jî dayîk bû. Dibistana seretayî navîn û lîse li Qoserê xwend. Piştre li zanîngeha Dîclê beşa mamostetiya seretayî kuta kir û bû karmendê dewletê. Lê dev ji karmendiya dewletê berda. Kovara çîrûskê derxist û weşanxaneya Belkîyê vekir. Heya niha gelek pirtûkên helbestî, şano, ceribîn, rexne, teorî, felsefe, analîz û roman nivîsîne. Romana Stranên sor, niviştên mor, tevinsaziya rênas jiyana çaremîn e. Di nava gelê Kurd de cihê niviştan cihekî pîroz e. Nivişt divir de metafora xelasiyê, azadiyê û welatparêziyê ye. Metafora zimanheziyê û kurdparêziyê ye. Ji bo nivîskarê vê pirtûkê jî pîroz e. Nêzîkahiya wî ne weke ya kesekî ji rêzê ye. Ji bo vê yekê rênas jiyan wiha dibêje. Niviştan her tim bala min dikşand. Min di pirtûka xwe koleksiyona çîrûskan mexzana xwînê de ji xwe berê şiklê niviştê çêkiribû. Peyva niviştê ji nivîsê pêk tê. Min xwest ez bi Kurdî li ser Kurdan li Kurdistanê niviştekî çêkim. Ji ber wê min Stranên sor, niviştên mor nivîst. Ev roman niviştek e. Ji bo Kurdî û Kurdan ji derd û belayan biparêze. Roman romaneke pir çîrok e. Nivîskar bi karakterên bêrîvan, Şemsa, Musa û Rê dixwaze rastiya gelê Kurd nîşanê wan bide. Bêrîvan yeka dejenere ye, xerabe ye, bindest e, yeke xwenenas e. Gava bawê wê jê re digot bêrîvan wê çaxê bihar dihat. Bêhna kulîlkan ji devî wî dihat. Çawên wî dibûn cotek berxik û xwe li pêşiya mirov li erdê dixistin. Lê ji bo bêrîvan ev ne wiha bû. Berwe ji vê gava hinekan jê re digot bêrîvan wê digot qey bêhna rêxê ji wê tê. Destên wê hatine henekirin bi silekê. Şemsa yeka hesûd û egoîst û netemam e. Keçeke pir xweşik û bedew e. Lê piştî seqet dimîne, şûn de dikeve derûniyeke xwekendînê û bi qisûr. Musa jî beredayî û xwedê lêxistî ye. Rê jî di nav şervanan de ye newêrek e. Lîço û bavê xwe û kalkê xwe jî werê ne. Timakar, qure, xure û dirûn e. û gelek karakterên din ên romanê bi vî awayî ne. Rênas jiyan bo wan dibêje antîleheng û armanca xwe bi van gotinan vedibêje. Di nivîsandina her romanê de derdekî min heye. Di vê romanê de di beşa bêrîvan de derdê min analîzkirina kesayata dejenere bû. Ji bilî vê min xwest ku ez di vê romanê de li ser hesûdiyê jî bisekinim. Ji ber wê min di beşa Şemsa de qala hêvîtiyê kir. Derdekî min ê dinê vê romanê jî negengazî bû. Şemsa, Rê, bêrîvan û Musa dane dû negengeziyan. Negengezî çi qasî gengaz e? Xwestina negengeziyê êşeke çawa ye. Min li van pirsan kola. Di romanê de ji bilî karakteran carinan nivîskar bi xwe jî müdaxilê gotinên karakteran dibe û fikrê xwe yî derbarê bindestiyê de ji me re vedibêje. Di dinyayê de tu tişt zêdetir nikare kêfa bindestan bîne. Bi qasî kêlîka ku serdestê wan dipejirîne.